Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 124. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Ebdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me dest behsekê kirbî. Behsa çi bî? Behsa keremdariyê bî. Mû Xwedan kerem be, mû îkramê bi însan re bike, mû cûmert be, mû rêya Xwedê de û rêya qenciyê de malê xwe xerc bike, înfaqê bike û mû ewlehiya xwe bi Xwedê bîne. Mû bije ez ê bidim, ez didim, Xwedê yê xelefê lê veke, Xwedê yê dewsa wê dagire. Me ayetên derheqê vê mijarê de xwendbîn, em guhabî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam. Hedîsa 444ê. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ji Ibn Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam hûlî got, Got çi? Got, La hasede illa fi ithneteyni, raculun atahu Allahu malen fesallatahu ala helaketihi fil haqq, ve raculun atahu Allahu hikmeten fehuve yeqdi biha ve yuallimuha. Bêjîberî, hesed û bêjîberî yanî xibta inciq li di mesela de heye, li di nuqta de caiz e. Yanî hesed Malî me xweş û biran ezîz ez ê vê meselê bişkê îzah bikime. Hesed ew e mû bêje ew nî'meta li destê hovalê min de bila ji destê wî derkeve bê bikeve destê min de. Ev hesed e. Ev kêr nayê. Ev ne caiz e. Lê belê xibta heye. Xibta çi ye? Mû bêje xwezî Xwedê çawa dayî wî welî bida min jî. Ewa ku wî heyî min jî hebiyo. Ha! Vêca mano vê de hesed mano hesedê vê de çi ye? Xibta ye. Yanî xibta inciq li du noqta de hêjayê. Çi noqta ewil kîj ke? Yanî bîje xibta em nabîje hesed. We kelîma hesedê li vê de derbas dibe lê belê mane pê xibta ye ne hesed e. Hesûdî kêr nayê. Hesûdî ew e mû bîje bila nî'meta wî ji destê wî derkeve bila bikeve destê min de. Nekeve destê min de bila beyhûde biçe. Belê ev hesede ew kêrnoyê mano bedê xibta ya. La hesede îlla fi ithneteyni raculun atahu Allahu malen. Zelamekê, însanekê Xwedê mal dayê, fesallatahu ala helaketihi, Xwedê ew muqtedîr kiriye, musallat kiriye ser bilavkirina wî malê, bedidandina wî malê fil heqî, rêya heqiyê de, rêya qenciyê de, rêya însaniyetiyê de, rêya mirovetiyê de. Rêya dînê Xwedê de vija Xwedê ew musallat ya ser malê wî û ha dide û ha dide. Mû xibte bi vî bibe ev caiz e, ev baş e, tiştê baş e. Ve raculun atahullahu atahullahu hikmeten. Însanek dicî Xwedê ilmek da bidê. Xwedê ilm dayê, ilmek zêde, fehuwe yeqdî bîha, hem ew bi xwe pê emel dike, pê ilmê xwe diçe û weyuellimuha û hem jî pê yên însanê di însanên din dide hînkirin, dide ilmê xwe bilav dike li ser însana, ilmê xwe însana dide zanîn, feqa xwe yî dike, kitaba dinivîse, tiştê hûlî dike, di qena ilmê wî pê bilav bibe. Bila bedel, bê bedel ji bo rizaa Xwedê. Xwedê îşê me hemiyo bike ji bo rizaa xwe înşellah. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 545 ê. Ve enhu qal. Dîsa ji Îbnu Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be. Qale, gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Eyyukum malu warithihi ehabbu ileyhi min malihi, Kîj hewe heye malê warsê wî çavê wî de qîmettir e ji malê wî, ji malê war ji malê xwe bêhtir heş malê warsê xwe dike. Kîj hewe hûlî heye? Yanî hoş malê xwe nîne, hoş malê warsê xwe heye. Kîj hewe hûlî heye? Qalû gotin, Ya Resûlallah, ma mînna ehedun îlla maluhu ehabbu îleyhî, Ya Resûlê Xwedê, wey ey qasidê Xwedê, ti kes me nîne ku. Bêhtir heş malê xwe bi xwe neke. Ji malê malê warsê xwe zêdetir heş malê xwe neke. Qale Pêxemberê Xwedê got, Fe inne malehu ma qeddeme we male warithihi ma axxere. Nexêr ne wey ne wey hewe mixabin, çimku malê wî bi xwe ew ê ku destê xwe kirî xêr û pêşa xwe do rêkirî axretê, ji xwe re kirî sewab, ji xwe re kirî mukafat, ji xwe re kirî xêr û xîrat ji bo axreta xwe. Malê wî ev e. Malê wî ev e, lazim e bêhtir heş vê bike. We male warisihî, veca malê warisê wî kîşke, ma exere, ewa ku xerc nekirî rêya xêrê de, rêya qenciyê de, veca kirî hiştî ji warisên xwe re, hiştî ji birayê xwe re, ji zarokê xwe re, ji keça xwe re, ji kurê xwe re filan. Ha, veca mixabin gelek însan ji malê xwe bi xwe ku ew ê kirî xêr û xîret e, xêrat e, ji malê xwe bi xwe bêhtir heş malê warisê xwe dike, bêhtir heş wî malê Dike ew ê ku ew ê ku hiştî şûn va. Yanî xerc nake têlê şûn va. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 446 ê. Ve an Adî ibnî Hatîmin enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Adîyê kurê Hatîm hatiye neqilkirin kurê Hatemê Taî dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Hedîsa 446 ê, qale, got, Îtteqûn nara welew bi şiqqî temretin. Xweş agirê cehnemê biparêzin digel ku bi qete xurme jî be, parçeyê xurme jî be xweş agirê cehnemê biparêzin. Yanî hûn bi qete xurme jî bidî ew ê heweş agirê cehnemê biparêze. Yanî bibin perde bikevin neqeba hewa û agirê cehnemê de qeder miqdara xwe, qeder taqeta xwe hûn bêhtir bidî bêhtir Hûnê ji xwe re bikî welî sed kê, welî weke maneh kê neqeba xwe û agirê cehnimê de. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 447 ê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ma suîle Rasûlullahi şey'en qattu feqale la. Ti tişt pêxemberê Xwedê nehke xwestin ku gotî na, yanî e nadim. Hebya ji xwe dido. Nebya yê ji derûdûrê xwe dixwesta, deng dixwesta, dida, paşê deynê xwe dida û welî jî dest neketa, gota niho here wext filan wextê were ez ê hingê hulîkoriya te bikim. Ha. Pêxember dîsa em bixwînî. Bêje ma suîle Rasûlullahî şey'en ti tişt pêxemberê Xwedê nehte xwestin qettu esla feqale la vêca gotî na. Yê te goto ku canê xwe hema bêje yê canê xwe bida. Canê min qurbana canê wî be. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 548 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûnî got, Ma min yewmin yusbihul ibadu fîhî illa melekani yenzilani feyekulu ehaduhuma Allahümme a'ti munfiqan xelefen ve yekulul aharu Allahümme a'ti mumsiken telefen. Ma min yewmin Ti roj tinî ne ku yusbihul îbadu fîhî însan li însana bibe sibeh. Ti roj tinî ne ku sibeh ser însana de hatî li însana mirova bibî bîyî sibeh îlla melekanî yenzîlanî mutleqa di milyaket nazil bine ser rûyê erdê nazil bin ser rûyê erdê ji asîmana têne feyeqûlu eheduhuma yek ji wa dibêje Allahumma a'ti munfiqan xelefen Ya Rabbî ew ê ku mala malê xwe Keda xwe rêya xêra de xerc dike, ti xelefê lê vekî, ti cihê wê xerckirina wî dagirî, cihê wê nehêlî vala. Ve yeqûlul axerû, milyaketê dijî hûlî dua dike, bije Allahûmme ya Rabbî e'tî mumsîken telefen, ew ê ku malê xwe digire, malê xwe zeft dike, nade li rêya xêra de xerc nake, ti tilafetê bînî serê malê wî, ti telefê bidî wî. Ti malê wî beyhûde ji desta derînî pê duaya lê dike. Xwedê me muhafaza kir çişt dihûlî. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 549 Ve anhu dîsa ji kêş Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be. Enne Resûlallahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam hûlî got, Qalallahu Teala, Xwedê hûlî gotiya. Ev hedîsa qudsî ye. Yanî Pêxember ji Xwedê neqil dike. Ne ayeta Quranê ye, hedîsa qudsî heye. Ew hedîsên ku Pêxemberê Xwedê dibêje Rebbil Alemîn hûlî gotiya. Qalallahu Teala, Enfiq ya bne Ademe yunfeq aleyke. Ey benî Adem, ey kurê Adem, ey mirova, mirovan, înfaqê bikin, rêya xêra de, rêya qenciya de xerc bikin, yunfeq aleyke, deqena Xwedê jî înfaqê bike ser hewe, deqena Xwedê jî bide hewe. Hûn bidin mirova, deqena Xwedê jî bide hewe. Muttefequn aleyh. Ev hedîse Buxarî û Muslim her tika neqil kirine. Hedîsa 550. Ve an Ebdillah ibnî Emr ibnil As, Ebdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin, dibêje, Enne reculen se'ele Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme, dibêje pêxemberê zelamekê, mirovekê ji pêxemberê Xwedê pirsî. Got çi? Got, Eyyul îslamî xeyrûn, kî ji misilmanî çêtir e? Yanî misilmaniya kê çêtir e? Yanî kî ji misilmanî, kî exlaqê îslamê çêtir e, qençtir e? Qale, Pêxemberê Xwedê Hûdî got, Tut'imu t-ta'ame ve teqre'u s-selame ala men arafte ve men lem te'rif. Tut'imu t-ta'ame, tu xwarinê bidî mirova, tu xwarinê bidî muhtaca. Ne ku mesela zengîn bidin zengîna. Ku were em îro çî li quntê, em jî restoranê filan, zengînên we ya xwe, hovalê we xwe, halê we xweş, dile xwe biçe. Tamam car û mano bila biçin, bila bêjin kê lê belê bila feqîra dêne ser sifra xwe. Bila feqîra bibine. Ew ê ku destê we ji dest wan neketî bila wa bibin wê dê gotiye çi Abdullah ha yanî tut'imu tut'imu ta'ame te xwarinê bidî mirova xwarina sifra xwe li ber mirova insana vekî we teqre'u selame ala men arafte we men lem te'rîf tu selamê bidî her kesê yê tu nas jî bikî yê tu nas jî nekî tu selamê bidî wa selam mana yanî qasdê mihebetê ye Qasdê biratiyê ye, qasdê mihrîbaniyê ye. Yanî min divê ev te ra spehî bibûrînim. Min divê pirik, pir, benikik keve neqeba min û te de. Çayînhatin, halpirsîn keve neqeba min û te de. Mana silamê ev e. Welê vêca mû silam bike bi rûyê beşaş û heger wextê me hebe mû pirsa halê insana jî bike. Heger Yanî munasib li cihê xwe de be, min pirsa xwelê we bike, ha silam hûlya, na ku bijî selam aleykum, bibûrin biçin ne welî. Ha welî rûyê beşaş û beşaş keyfxweş û dilgeş, muhverê xwe dilgeş bike. Ha misilmaniya ji hemî misilmaniya xêrtir, qençtir ev misilmanî ye. Misilmanî qencî ye, misilmanî exlaq e, misilmanî mirovetî ye, misilmanî însanetî ye, misilmanî ne şekl e, ne sirf rih e, ne em bîjî tiştê welî tişt yanî ne şekl e. Misilmanî ruh e. Ew ên dijî tiştê baş in, em nabîjî ew na. Lê belê misilmanî ji bedenê bêhtir ruh e, xwişk û birên ezîz. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 551 Ve enhu, Dîsa ji Ebdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin qale dibêje, Qale Resûlullah, Dijî Pêxemberê Xwedê hûlî got, Erbeûne xesleten, erbeûne xisleten, e'laha menîhetul enzî, ma min amilin ye'melu bi xisletin minha recae thewabîha ve tesdîqe mew'ûdîha, Îlla edxelehullahu teala bihel cenne. Erbeûne xesleten. Pênc xislet şey, 40 xislet hene. Yanî 40 exlaq hene. 40 kiryar hene. E'laha ya ji hemiya meztir û girantir menîhetul enzî. Menîhetul enz, menîhetul enz çi ye? Mo em bijî bizinikya xwe an pezikya xwe bide cîranê xwe an bide eqrebayekê xwe Û bijî vê biznê heta pahîzê ji xwe re bidûşe. Menîhetul enz ev e. Berê li gundê me welî hebîn. Em bijî mesela mela bî, pazê wî nebî, feqîr bî, melatiya gund dikir, her kesê bizinik em bijî dida ji biharê bizinik didanê, ne ku ji bo wî bixwe, no, goto bila ji xwe re bidûşe. Ji xwe re şîrê wê bidûşe heta pahîzê bizin ji bizina me ye. Vêca ne ku mela tenê, mirovên feqîr te bizinkê bidî tu bijî vê bizneha ji xwe re herû bidûşe, menîhetul enz ev e. Yanî 40 kiryar, 40 exlaqê qenc hene. Ya ji hemiya girantir û zehmetir Menîhetul Enze, eva me gotî, yanî ji wê siviktir, wê rehettir, Ma min amîlin ye'melu bi xislatin minha, vêca tî kes tenîne ku emelê bi yek ji vo bike, yanî wo kiryarên qenc bîne cêh, Racae thewabiha, ji bo umîda xêra wê, bîje ez ê vê bikim, Di qena xêr ji min re bê. Ne ku bîjin eşte filan kesê hû çêkir filan ne ji bo riyayê filan rûbetiyê. Wa tesdîqa mew'ûdîha. Bîje Xwedê soz daye nahêle pê mukafat ew tişta ku Xwedê we'd kirî ji bo wê gotî ez ê bidime ji bo wê tesdîqa wê bike bi weriya wê bi wê bê. Îlla edxelehullahu bihal cennete. Xwedê mutleqa wî wê kiryara wî ya qenc bêxe cinnetê de. Bûye emelê belê biçûk bixe cinetê de. A çiqa tiştê spehî ye. Hin hene xwişk û birayên ezîz ji dijê hedîsan in. Dijê hedîsên bijê hedîsên Buxarî çi ye, Muslim çi ye, Ebû Dawud, Tirmizî, Nesaî çi ye. Haşa suma haşa bijê Quran besê me. A Quran çawa besê te ye? Quran besê te ye. Lê belê ev hedîs jî şerha Quranê ne. Hedîsên Pêxemberê Xwedê ne eleyhîsselatu wesselam. Eger Pêxemberê Xwedê ev ji me re negotî me lê çi zanbiya? Min li çi zombiya ku çi tiştê hûlê hene, hemî tişt Quranê de nonvîse û aç û sarîh û açiq nonvîse her tişt. Belê Xwedê me ji xwe biparêze. Xwedê ji me ji xwe bihafiza bike, Xwedê firsetê nêxe destê we de. Ev ehlê bid'etê ne, ev dînê îslamê dînê me texrîb dikine. Dînamîtê dixin bin dînê me de, daqana bipeqînin, biteqînin û ji hûlê rakine. Xwedê firsetê nede we. Ew hedîsa xilas kin dûre bê Quranê. Ha, qet şubha hewetê ya tune be, ew hedîsa ji holê rakin dûr dûra Quranê ya. Ya ewil pêxember ji holê rakin piştê haşa ji destê ew bê Xwedê ji holê rakin. Estağfirullah. Xwedê firsetê nede we înşallah. Rawahul Buxarî û Buxarî ev hedîse he neqil kiriye. Em gihayê hedîsa 552. Ve an Ebî Umamete Sudey ibn Eclane qale, Ji Ebû Umame Sudeyê kurê Eclan hatiye neqilkirin, dibêje, Qale, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûrî got, Yebne Adem, inneke en tebzulel fadle xeyrun leke. Ey kurê Adem, tu fazla xwe, qenciya xwe, kerema xwe bilav bikî û pir bikî xeyrun leke, ji te re xêrtir e, ji te re çêtir e. Yanî fazla yanî maneyê dijî ya hedîsê ev e, yanî malê xwe yê zêde, yê ji mehtaca xwe zêde tu bezl bikî, tu bol û bol pir pir bidî, bilav bikî li ser insana, xeyrun leke, ji te re xêrtir e, ji te ev ev ji te re xêr e. Ve en tumsikehu şerrun leke, malê xwe zêde, ji mehtaca xwe zêde tu bigirî, bihêlî nîk xwe, ev ji te re şer e, ji te re ne baş e, ne qenc e. Wela tulamu ala kefafin, lê belê qeder mehtaca xwe bihêlî destê xwe de, Kes lûmêj te nake. Xwedê jî lûmêj te nake, pêxemberê wî jî lûmêj te nake, însan jî lûmêj te nakine. Webde bîmen teûlû. Bêje heke te qencî kir ku edara kê stoyê te dabe, ku edara jina te, zarokê te, mesela em jî xwişk û birayên te biçûk, mehtac, dê û bavên te yên biçûk, extiyar ji wa dest pê bike. Heçî edara ostoyê te de, aboriya ostoyê te de ji wa dest pê bike. Wel yedul ulya xeyrun minel yedis sufla, destê jûrîn xêrtir e ji destê jîrîn. Deha ji beyan hû jî borî bî. Yanî de ew ê ku dide, li rêwa xêrê de dide, çêtir e ji yê distîne. Rewahu Muslim, ev hedîs hem Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em vê hedîsê jî bixwînî. Dibêje hedîsa 553. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Ma su'ile Rasulullahi alel îslamî şey'en illa a'tahu. Ve leqed ca'ehu raculun fe'a'tahu ghanemen beyne cebeleyni, ha, Ma su'ile Rasulullahi alel îslamî şey'en, yanî himberî îslamê de. Yanî dewa ku qelbê insano bigermihîn bigermîne bol îslamê va. Yanî muhabbeta îslamê bêxil de bêxil qelbê dilê insano da vê rêyê de pêxemberê Xwedê yanî kê kê çi jî xwestibe dayê. Kê çi jî xwestibe dayê yanî diqeno dilê insano bigermihî dînê îslamê. Yanî xwe xwe meyla dînê îslamê bikine. Welî merd bî pêxemberê Xwedê. Weleqed caehu raculun, rojkê zelamekî hat cem Pêxemberê Xwedê, fe'atahu ğenemen beyne cebeleynî, kerîkî sax paz, em bijî tijî neqebo di giriko da paz dayê. Malê xenîmetê bî, mal. Ew hindi bîna mesela. Qral biya an em bijî ew ê dibiya reîsê dewletî ya ew dibiya wey Kîsra wey Qeyser wey qralên zemanê me efendim reîsên zemanê me hema bi herş me re herş me re herş me re xezînê wa hene. Ha pêxemberê Xwedê ne welî bî malê xenîmetê hat bî yekê xwest fe'atahu ğenemen beyne cebeleynî tijî Yanî em jî kerîkî sax pas do doyekê tinê ye. Feraca'a îlâ qewmihî, ew fitilî bal qewmê xwe va, ew zelam, feqale ya qewmû, ya qewmî îs eslîmû, ey gelê me, ey qewmê me, ey eqrîbayên me, misilman bibin. Ko înî nîko, nîko misilman bibe ew. Belkî tam misilman nebibî jî hingê. Fe inne Muhammeden yu'tî ata'e men la yexşa el feqre, Muhammed welî dide wey dayîna kesê ku ji feqîriyê netirsî. Destê wî de çi hebe dide û ewey mirovê welî ji feqîriyê netirsî, dayînêk welî dide. We în kâne reculu leyuslimu ma yurîdu îlle dunya, Vêca hin însan hebîn sirf ji bo malê dinyayê, ji bo menfaeta dinyayê misilman dibîna, fema yelbethu îlle yesîren, midetê kin, midetê kurt ser de derbas nabiya ku heta yekûnel îslamu ehebbe îleyhî mined-dunya we ma eleyha, Misilmanî welî li wî xweş te. Welî heş misilmaniyê dikir, te bi goto dinyayê hemiyê dinya hemî bila bi ya te, malê dinya hemî bila bi ya te, dev ji misilmaniyê berde, dev jî bernada. Yanî êdî her tiştê xwe li rêya îslamê de xerc dikir. Hal ev e, serê serê destpêkê de destpêkê de ji bo malê dinyayê, ji bo menfaeta dinyayê misilman dibî, lê belê piştî misilmanî nas dikir, êdî ew li çavê wî de naxweya, ew malê dinê çavê wî de nexweya. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwişk û birayê ezîz banga Xwedê hat ser. Ev banga kî de? Banga mizgefta mezin a ya Çamlıca ya Stenbol, mizgefta mezin. Elhamdulillah mala me nêzîkî we ye û dengê bangê tê. Lê belê mixabin em nikarin çî mizgeftê çimku koronavîrus, nexweşa koronavîrus heye. Xwedê yanî bi xatirê va rojên mubarek û va rojên Remezanê û deravê Eydê û nêzîkî Leyletulqedrê Xwedê vê belayê ser me defa bike. Bimênin xêr û xweşiyê de.